Çawa yî? Kurê tu hatî? Ê hatim hatim. Ê te ji min re anî? Çi? Çi? Allah Allah. Çi? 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 Te negot ji te re kaseta bînim? Ha kaseta. Erê kasetê dengbêjan. Vallahi min kaset peyda nekir. Te peyda nekir. Na. Îca wallah tu ne hevalekî baş î. Guhtariya min be kuro Te guhtariya çend min car ji be. min re got ez ê bînim kaseta? Lo min kasetan peyda nekir. Stranên gelêrî gelêrî. Lê müştere çi anî zanî? Te çi anî? Du hevalên delal. Du heval. Dengên zelal. Dengê zelal. Erê wele. Dixwazî çi bêjî? O dengbêjê Kurd, dengbêjê Kurd. Dengbêj? Dengbêj anî, dengbêj. Tu ne bari er nine? Çi? Tu ê bibînî. Kuro te deng... Tu çi dibêjî ez bawer nakim. Kaka bise bise. Hevalno kerem kin. Kerem kin. Şun bide, şun bide, şun bide. Ha navzat. Hünermend min ayna işte. Ya, hûn jî Kerem kin, rûnin, kerem kin, rûnin. Kaç para sana Hûn jî rûnin ya were tu jî Vay, were vay, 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 vay. Kuro bawer te... Bawer. Belê. Xort bibîne çawa? Çavê te xaro he? Bêje mêr mêra nas dike hûn her du jî bi rastî jî mêrê baş. Bi rastî jî ew ne bes Çavê mêr e. min î, ser çavê min î. Rica dikim. Dedî? Bi rastî tu hevalekî bawer. Ji min bawerî? Aa. Xwe xêr hatin, çawa ne? Gelek spas. Bipirse, bipirse, halê wana bipirse. Hûn çawa ne? Mêvane te ne? Tên hûn baş ê? Wele baş im. Te berê ji Fatê pirs kir yan ji min? Ee, Te Fatê pirs kir e? Belê belê. Fatê tu qet çawa? Min ji pirsa wî dubare bikim min ji. Gelek spas. Hûn bi xêr hatin. Gelek hûn bi xêr spas. hatin. Me we dît em kêfxweş bûn rastî. Rastî ez jî Kusurê gelek menerin, kusurê menerin zanî xaşaş kir. ez Na rica Lê, dikim. Na gelekî mer. heyecan digirim biborim rastî. Na rica dikim. Bo min rojekî gelekî bextewer e bi rastî. Ez gelek bextewer im. Spas dikim way Yani Xwedê. ez bawer nakim bi rastî. Xwedê emrê te pir dirêj bike spas. Ha, te got kasetan bîne, kasetan bîne. Nav kasetan çi heye? Stran hene. Erê. Stranek min daniye wana, ji te re bêjin. Ha. Min da wana erê. Wê bêjin. Ha, ji wana bipirse kuro. Çawa me bêjin? Hevalê min in lo. Zehmetî nebe tu dikarî ji min re strana xezel xezel bêjî? Serçavan. Min nivsandiye ha. Lê, Vallahi. Bilbilê Kurdistanê. Rast min jê. Şairê Kurdistanê, bilbilê Kurdistanê, şiirê Kurdistanê, qehremanê Kurdistanê. Şahê dengbêja. Lê, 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 lê qedir qîmet zanin. Binere, kuro, binere, tu jî hîn be. Erê. Lê, Erê erê Fatê. ka kerem kir. Wî. Xezal xezal weskoçini Ahoy! Aylanarım deşte. Canê can. Çavê min î bawer. Kemera zero zilgirane Aylanadım pişte Velem birindare şuran û tiran be Merim naxwaze rabe li kelekê Aylo li teniştê Xezal hayê Delal hayê Xezal xezal weskoçirim Aylo penir tinem ولا لو ما قيت نزال يزي كولان كولاين ايلو دقارنم ولا مسون خاريا سندا بقسمه ازيد دلال سردلي دلالي خدنا حبينم خزان هاي. Canê Her bijî, her bijî xwişka Fatê. Her bijî. Her bijî, her bijî. Îca dora te. Ez beriya ez te dor da min te behsa penîr kir ew penîrê bêrtiya bû yê ku derê. Penîr penîrê Waniyan e. Wanî ye. Aliyê Culemêrgê Oo. îca anîne asîmîle kirine tenê sîrik kirine tê de. Penîr tenê penîrê bêrtiya yan jî çi dibêjin dibêjin penîrê Mêrdînê wan dere tenê sîrik tev dikin. Te tama demê Bes xwe me devê me vekir da Em, dilê me duwê çaxê- ez penîr tînim digerînim min got em ji xwe re penîr hebe em ji xwe penîr Tedî bixwin. ba me Piştê bernameyê. tên penîra hawînê çaxê têne Diçine zozan e. Belê. Ji ber ku li aliyê me de jî şînatî gelek e. Yanî pincarên cuda Belê. hene, cuda cuda. Mesela di nava penîrê aliyê me de ê Wanê gelek pincarên cuda hene. Belê. Mendê heye, Erê. kuresork heye, heliz Wey, wey, heye, catirê dikene Fatê tê de, bihar jî sîrkê tê ez ê dikene. biçim bi Ez xwe. ez Tu wer ez dikî xwe dişime ez car keşîş. dinerim. Ez îsal dişime Belê. keşîş golê. Sedî Belê. sed ez dişime Hûn keşîş jî golê qet aliyê me. penîr ez bêjim hûn jî penîr hez dikin yanî Berê min min berê jê re gotibû, got ez biçim gund, Erê. Dêrsimê ez ê penîrê tolikê bînim. Nanî. Ne penîr anî, ne jî kaset anî. Dera dike, dera dike. Ya min jê re şand kaset. Law şuna kaset na Ey wala min bijî, wala her bijî. Bi rastî ez gelek gelek kêfxweş bûm. Şerm kir lo, şerm. Got evan her du camêrane ji hev re dibên deraw dike, deraw dikin. Herhalde bêje li Kurdistanê yek însanekî li ser derawa biaxife dibêje Birango tu wer xweş qise dikî, dilê min rehet dikî lê qe mîna te jî nîne. Erê wele te 20. He, hîn be, hîn be kuro, hîn be. Erê wele, na pirtûkan de tiştek wer nenivîsandine ha. Hîn be. Belê, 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 belê. Aa, eva pirtûkê kurdî jî li vir hene. Erê. Ew dixwîne. Dixwaze fêr bibe. Belê. Ji mamosteyê çi dixwazî wiyan bêje. Îcar mamosta Kek Yilmaz ku zehmetî nebe tu dikarî ji me re strana Şeroyê Biro bêjî. Erê bêjim zeriyê ji we re bêjim. Em ê gelek kêfxweş bibin bi rastî. Spasiya te dikin. Hey way dewşa dengbêj beriya kulama dibêjin gerek xwe. Erê zeriyê min go kona digerî kona wê da konê min e yo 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 wî de yo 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 weylê wa weylê Saet xweş. Tornê kona digerî konayên wê da konê me ne. Qîz û bûkê mala Hecî Qero ser bi zêrin sûre sorin wa ber me ne dem got ramûsandarê vê dinyayê gelekî hene. Herçî ramûsandarê qîz û bûkê mala Hecî Qero ji ramûsandarê vê dinyayê gelekî ne felekê wê wê yê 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 weylê wa weylê oy. Can, can, can. Çavê min î. Erê He zerê min go ko sedaxê Mîrê çiyaye yo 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 Wî de yo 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 Weylê wa weylê Torinê ko sedaxê mîrê çiya min û kewa gozel milê xwe li milê hev xistine em kişiyane cot me xerib bes kuviya gelî gundiyan û cînarin û bextê werine biketine kêf wene ku laqirdiya ji bextê min ra morî mircanê zenda zerqetiya min got kawê kubarê tu metirse em ê sibê van çawa xwe barine malî cînarinê van gundiyana felekê ê wê wê yê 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 weylê wa weylê ay Can, can, can. Erê Ê zeriyê bigo bira avûrê te nekevne Kêlê kevra yo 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 Wî de yo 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 weylê wa weylê Tornê min go bira avûrê te nekevne Kêlê kevra Ez ê dikim destê kawa kubar bigirim birevînim xwe va me her çar malê van têcira heger biye wê biye. Eger nebiye vê sibê xwe van çawa xwe bav me malî mircanê van cibira felekê wê wê yê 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 wê yê yê weylê wa weylê wê Her bijî, her bijî, her bijî Kek Yilmaz. Kevir jî tune em bêjin Evran, evran. Bira bêjin bira abrû te nekevne kê lê vê masa. Lê masê. Her wele te dît kuro. Îcar ez dizanim tu hevalekî rast î. Bawer bike. Tabii. Tu dibêjî û dipêjî. Ha, te fem kir. Ew dibêje ew tu dibêjî Ew jî dipêje. Em jî dixwin. Belê niha em hatin dawiya bernameya dersa Kurdî. Mixabin divê ez çend tişta ji we re bibêjim. Bernameyek serê xwe têra mirov nake ku mirov fêrî zimanekî bibe. Ew ziman çi ziman be jî. Ji ber wê divê hûn di ber re bi hevalên xwe re bi kurdî bipeyivin, li bi pirtûkên kurdî yên ku ji bo kesên ku fêr dibin bi zimanekî hêstan hatine nivîsandin divê hûn wan pirtûkan bixwînin, divê hûn li muzîka kurdî guhdarî bikin, divê hûn li filîmên kurdî temaşe bikin, li televîzyonên kurdî temaşe bikin û bi hevalên xwe re bi kurdî bipeyivin. Tiştên ku hûn nizanibin Tim ji hevalên xwe bipirsin. Ji kesên ku bi kurdî dizanin muheqeq li derdora we hene. Ji wan bipirsin, bêjin ka gelo ev peyv rast e, ev tişt bi kurdî wiha tê gotin an wiha nayê gotin, çawa rast e, çawa xelet e. Lê ji bîr nekin, weke min got ders têna bi tena serê xwe têra mirov nake, divê hûn gramereke kurdî tim di li ber destê xwe bigirin û tim li wê gramerê binerin. Nemaze gramera Celadet Bedirxan bira hayê we jê hebe wek referansa me ya bingehîn e. Divê hayê we ji wê gramerê hebe. Heger Hûn pişta xwe bispêrin wê gramerê û li vê bernameyê temaşe bikin, ez bawer im ew ê têra we bike ku hûn bikarin bi rehetî êdî di jiyana xwe ya rojane de bi kurdî bipeyivin. Me gelek beşên vê bernameyê kişandin, lê vê bernameyê de tenê keda yek kesî an du kesî an sê kesan neketê. Keda gelek kesan ketê. Niha ez ê ba wan kim, em ê bi hev re wan bibînin û em ê Spasiya hevdu bikin. Ez berê behsa derhêner ez ê bangî wî bikim. Derhênerê me yekî Fransî ye Daniel. Daniel ji kerema xwe re ka were. Daniel! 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 Daniel derhênerê me ye. Di ji destpêkê heta dawiyê wî qehra me kişand feqîro bêyî ku bi zimanê me zanibe lê ez bawer im ew jî di navê re fêr bû. Tu êdî bi kurdî dizanî? Belê belê. Mirov çend peyvan zanibe jî mirov dikare derdê xwe bibêje. Piştî danê ez ê gazî her sê aktorê me bikim. Bawer û Azad û Rojda Kerem kin hûn jî werin. Bravo. Belê Evîn di rola Rojda de me ew dît û Kekerîn di rola Azad de me ew dît û Şahîn di rola Bawer de. Me ew dît. Lê belê ne ew tenê bûn, her wiha gelek hevalên me yên din ê ku xebatkarê Televîzyona Kurdiyê kê bûn û hevalên me yên din bûn ku ji derve dihatin tim dihatin alîkariya me dikirin. Nemaze yek ji wan hûn wî baş nas dikin, Ehmed Zîrek ku aktorekî Kurd yê navdar e, di fîlmê Yilmaz Guney wan de jî lîstibû. Ehmed Zîrek. Ahmed Zîrek jî di çend beşan de me jê rica kir, wî jî dilê me neşikand. Bi bi camêrtiya xwe, bi heqê xwe û bi hunera xwe hat di çend beşan de tevli me bû, nemaze di rola etar de hat alî me kir û di qehweyan de jî ji bo derdora mişteriyê qehweyê çêbibin, di qehweyê de lîst û bi tawlayê dilîst. Û hevalên me yên din jî xebatkarên televîzyonê hebûn, Tara hunermend e û Şîlan hem makyaja me kir hem jî di rola Krîstîna de lîst û Loran, kerem kin hûn jî werin vê derê. Loran jî Loran jî di qeydkirina bernameyê de alîkara me kir û Kek Birûsk Kek Birûsk kerem ke Kek Birûsk jî Kek Birûsk jî hevalekî me yê delal e, xebatkarê televîzyona Kurdiyê kê ye, ew jî Li hat alîkariya me kir ji bo ku derdora qehweyê çêbibe, ji bo ku ew ambiyans em karibin di bernameyê de bidin. Û wekî din jî hevalên me yên teknîkê hebûn, hûn dizanin kesên ku dîmenan dikişînin ne tenê kesên ku kesên ku mirov bêje derhêner e an kameraman e. Hevalekî me yê ku dîmen ji me re saz dikir û qalîta dîmenan kontrol dikir François Ji kerema xwe re tu jî were û ew jî berpirsê me.